Rindexan di destpêka sed sala bîstan de li Sasonê di nava malbatekî Kurd de ji dayîk dibe. Navê bi xwe jî mîna stranekê xweşêk û bedew e. Rindexan xanimê rind, wêrek û serbixwe. Ew keça Mihemedê Elî Ûnis bû. Bavê wê serokê serhildana 1926an a li Sasonê bû. Ji ew çanda qedîm ya berxwedêriya Kurd girtibû. Rindexan ne tenê keça bavê xwe bû. Ew bû şervanekî bi cesaret û sembola jina berxwedêr a Kurdê azad. Rindexan jina kevneşop qabûl nekir û li beramberî vê ferasetê şerrekî dijwar meşandiye. Rindexan bi cilê xwe yê kevneşop û tifinga li milê xwe ew di nava refên şervanan de dimeşe. Rindexan li dijî artêşa Romê û polîtikayê zilmê dewleta Tirk şer dike. Ew bi gelê xwe re li dijî dagirkeriyê zext û binpêkirina mafê Kurda disekine. Di hemû rewjên dijwar de bi fikir û baweriyekî mezin berxwe dide, di birîndariyê de, di birçîbûnê de rixmê her tiştî ji bo şerkirinê amade ye. Wê nîşan da ku jina Kurd dikare hem şervan be, hem jî bi fikir û biryar tevlî têkoşînê bibe. Azadiya rastîn, bi wêrekiya jin û mêr, bi beşdariya her kesî û bi avakirina civakekî demokratîk tê bidexistin. Dema serhildan hate tepsandin, Rindexan birîndar kete destê dijmin. Lê ew tu carî teslim nebû. Li ser pira Malabadî dîkeliyên dawî de bi dengekî bilind diqîriya ku ew bi rûmetiyê mirinê qebûl dike lê tu carî bi destê dijmin girtinê qebûl nake. Rindexan xwe davê ji nav çemê Sîlwanê. Bi vî awayî teslim nabe û rêya rûmetê dipejirîne. Lê ruhê xwe yê azad tu carî teslim nake. Ez mirinda Rindexan, keça mîr û axayê ciyan. Ey Tirkê Tacik, karê we çi ye li baçiyan? Rinda rindên namdar, ez dimirim birîndar û bêzar. Teslim nabim destê neyar û najîm bêar. Rindexan du gula sorê di nava berfê de, du dengê azadiyê di tarîtiya zilmê de, di her bayê ciyayê Kurdistanê de, di her dilê jina serbixwe de. Tu hîna jî dijî ne mêr û ronî û rêya me ya azadiyê ronî dikî.